Pişt rêyek asê û zehmetî em serketine çiya ser golên Satê. Golên Satê pênc in. Ser çiyayê Cilo û 3400 mîtroyan bilindahiyê ve û pê awa kewiyê berfê ve ava bûne. Girêdariyê bajarê Geverê ye. Hemû deman çar wextê demsalan dibînin. Aliyek zivistan, aliyek bihar. Cihek gelek xweş û geştyarî ye. Ewra ser gerona. Wêra beyne wêra çû kofî xorî. Çû kofî xorî. Çû kofî wêra mînê serê axorkî. Nobeyno me wêra mola sirta heye. Ev henê serê der telûşiya. Ew gera henê gote gera berxo. Ew ê gote gera mezin, gera gel wê me gote gera şêxînê. Ciyeke zor xweş e, zor zor. Peki pişt lê re kî dere? Pişt wê de gewerok ye. Wek ku dijî çit bo Kurdistanê bo aliyê Dihokê ye. Erê wê de em çit çita sotê wextê çû sotê îdî komandîtir Iraq e. Çi ji gundê Iraqê wê deyne? Xwedê şetin ser nêzîk bî. Stûnêya nêzîk bî. Stûnêya navçelane herke bîrêye çêye ew hem gundê tatrofê gundê me bîn. Bawer wextê ez tê ez o Küstan û Zorzana te dibînim zemanê pêş de tête bîra min îşqa ewîniyê. Mame Kemal çawan baş e? Wallahi hema sax selamet bi bi xêratî ser çam gela programa te pê xweşîn. Tu îro hatî wê derê tu çawan keyf e? Wallahi gela keyfe me hat em hatiye Zorzanê sergera satiya gela memleketekî xweş e Zorzanê xweşin em gela keyfa me pê tît. Peki hûn çi derê hatine? Em êl Şemzîn hat. Wextê tu tê cihê wiha xweş çi tê te bîra te? Gela mirov gera bekewiya nav pazo nav berxa nav em vica ew zamanê tê te bîra min. Be bêra ma pazo da bêrê ew zamanê tê te bîra min. Gela keyfa me pê tê Çunkî 200 eynî zorzanên me jî vena gereşînk. Eynî hû gola tê de gerê ecayibê tê de zor xweş e. Vica ew rojê têne bîra min. Ema em ber kemî pîr bî dî çû. Wextê min ho dî tu zana çi hate bîra min. Eynî wekî vi zaman wextê malên me tane sebêra me dana kûnê reş malê xwe me dan bi kevr û çêt kirin kûn we dan mileta dawat kirin ho eynî ew rûke we hate bîra min. Erê hevê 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 lê weman hevê lê weman hevê Belê hevê wezê bî me teyrekî bozî axlê çû me revê lê weman hevê Belê çayê tê wala xewê dilê teyê axlê wa li revê lê wa li revê Erê ewa serê çendekê çe salan hewezi tu li mîna kara ez kuman bizê kûvî li serê çavê jîngala şewitî kevtîne germê û yo yo yo. Daho yo hoy ger mexlê. Tu niha tu dibêjî xweza ez ser wextê cahilniya xwe bûm. Erê wala. Wextê ez bînim ho eynê dibêjim xwe wextê cahiliya min de wextê ez 14 salî 15 salî ew roj têne bîra min. Dilê te sojî? Dilê min sojî ama fayde nake. Çû min hemû got. Pîratî eger însan pîr bî berê xwe de birakê xwe eger însan pîr bî çi hewlên mirî nîne. Çi mirine çi tiştî nîne. Çi tiştî dike namîne. Gele me netirsîne Xwedê ji te razî bî. Em jî te de tê. Bawer Xwedê bike der berê xwe de mirinê pîratê çi derman nîne ji xeyrî mirinê ve bî de. Çi tiştî dike nîne. Allah tevacı berda cayegî me. Dilê dilê mirov xoş. Ew xoşana mirov tê pêrê biçite. Bawer ke eynî dermanê pîrotî min ne çi dîn niye. Melê hevê wezê kol bî Axlê wezê kol bî Erê awê zûrzanê jûrê jana ê min o tiro yo yo hay lo siro yo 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 ho tal bî. Navê min Raperîn e. Raperîn tu kî derê hati vê derê? Ez Bazîdê hatime. Ya xoş e ev dere ne? Sev xweş e. Wisa gelek xweş e. Em hez nakin bizvirne memlekete xwe. Hinek em zor hatin ama piştî zorê zev xweş bû. Û cilbergê kurdwarî we? Sağ olasın. Eva vi heqerî stand, geverî me vira stand. Em Bazîdî zaten bê kinc hatin. Me gotê em era bistînin, kincê era rind e. Bona em hatin. Belkî Bazîd ketiye pişt bin çiyayê Araratê. Çiyayê Araratê Araratê ji we xweş e yan ne? Zev xweş e. Em ca derdikevine jorê, zîrve dikin. Dagcilikê jî dikin em Bazîdê. Stranan jî bêje? Strana dêjin, heval dêjin, em jî cana pê vedigerin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Rahmetullahi ve selam. Çawanım omê me. Selamet bi selam û serço. Baş inşallah. Elhamdülillah. Selamet bi key xoş bi xêr. Tu çi çêdike bû me? Ez ben ez rızkı çetkem. Ez ê goştî çetkem. Erê ola. Belê. Em jî tatine lêre millet hemî hatiye lêre memleketekî xoş e, ciyekî xoş e. Eslê xwe yekî de. Em eslê xwe satîne. Hemû yê lêre. Erê xudanê wî erdî ne û erde zozanên me ne memleketê me ye. Belê. Peki we hêlan hûn çi çû? Qur'an em çûne gewerê manê bira me hemiya me me hemiya gundê xwe nehêlan. Peki we tê hûn lêre cihêl ve wan de ne çi dike? Xwedê me lêre me şiwanî dike me lêre gelek gelek e xweş em tatine hema geryanê lêre piknîka û şola min de ca sêşa şewan mayne me lêre. Hêşta rê nehatiye re bo me gelek xweş te tata. Ne berê her rê çi nebûn. Erê bi Xwedê bi Xwedê me bi dewara tatên em piştê tatên bi Xwedê bo me xweş te tat. Em hîre bîn senorê bira. Erê bi Xwedê. Çiyane te çi risk çêkir ser bere we çi risk Xwedê hingî hingî îmkan wekû nû ke îmkan xweş nebîn. Erê bi Xwedê hingî îmkanê hingî wekû nû ke xweş nebîn. Nû ke goştê min şeye, zebzeyê min şeye, hemû tiştê min şeye. Berekê bira berekê me bacan nedît. Me du heyatî. Nû ke her zistanê bacana hey hemî wexta hey. Mane? Mam nayê te xwe. Navê min Hacî Mehmed Reşîd Satî. Hecî Mehmereş tu çawan e? Xwedê baş e elhemdulillah ya Reb şükür. Emer bû çend? Xwedê 74 74 xwe det. Tek tu çend salan wan dayane mo? Xwedê nêzîk û 50 salan mane lêre. Bêje piçkaniya te lê ye. Ay biçkaniya te me em ê lêre bî. Me şiwanî dikir. Malê me ta newêre me pas hebî. Ew zozanê me satiyanin. Şola me hela xwe Iraqê bî me Hind netatine cihê Tirka bû. Ev çi dim? Wê nêzîktir bû. Wê bû me nêzîktir bî. Ca di roja te lê sabra te hat. Erê Xwedê zor bêna me hat zor zor. Ew roj hat nebîra te. Erê Xwedê hat nebîra me. Erê Allah te gela. Mamo serê gera mezin te çi dikir ta Xwedê. Serê gera mezin zomeka me lêrê bî. Zomeka me lêrê bî wextê biharê tatên heywa heft em tatên heywa heşt neh Tot nebe gora şiyo. Me li danawerê jî heta ma pênc barê xwe dibin bo satê. Rûn û penîr û tiştên xwe me dibin ne satê em lêrê heta me hemî tiştên xwe xilas dike ya piştî nge çêne xwe. Man pekî hûn çawa lêre tot ne gearê? Xwedê em dewara tot neve rike rike hal bere xwe ew qere qure henê hema aha lêrê bere bede şepê satê ve hema jor de me em dewara me şola xwe dikir û rêb xwedê me ar û şekir û dirîn û tiştên xwe hemî dewara dibir û Me dor dewara dikin tînane lêre îmkan nebîn hingî wek nûke ku hema dê ereba hên. Herê bi xwedê hingî gelek û gelek îmkaniyet hingî dixweş nebîn. Belê dile dilî xweş bi dil. Erê wala nexwe ne bi xwedê îmkaniyet hingî dixweş nebîn bi xwedê ev goşt e ev bacane ne bi xwedê wî heynî nedibîn. Na wala nedibîn. Goşt nedixwe hingî. Me dixwar belê hosa me nezanî bixwîn. Xwedê lê hewanek hema heb xwe miriba me goştê wî xwariba. Herê heta cemaet no jî da bêrî û zelam hemî hema no da dawet kir. Ne ne het hinde cî heta berê spêdê bi xwedê. Hingî dilê xweş bî. Hay dod mamê lazim lazim Hay dod mamê lazim lazim Wecdê di tişta te xazim Wey wezê di tişta te xazim Wey cetekê xir xal cotekê bazin Wey cetekê xir xal cotekê bazin Wey henê hero jagê cotê Wey henê hero jagê cotê Wey evê binê xo ferotê Wey ev jê binê xo ferotê Wey heta dotma gel meregatê. Ta Urfayê hatine, İstanbul hatine biya xwe, Malatya, Diyamanê tatı, Urfayê tatı, yani çite ciwan e. Belê, der dereca de hatine. Yani Bursayê hatine, şidî lalê me bin, cinerê me bê, çadiran lay çadiran me bê. Heqet em gel lê me bê. Yani dereca hatine êre, em gela pê xweş bîn, baş bî yani çite ciwan e. İnşallah dewama wê dê hêşta ciwantir hêt. Berê navê te? Ehmed. Ehmed tu çi dibêjî bo wan xweşiyane, tu kî derê hatiye? Wala gelek tiştek ciwan e. Tiştê tu we bo miletê berê Xwedê bo cihê me. Hûnê em pê têne nasîn, cihê me pê tête nasîn. Hûnê gela tiştek ciwan e. Em gela pê keyxweş in. Tiştê hû bê te çêkirin. Navê te bixêr? Navê min Temer Şetûnisî. Ez yê li Duhokê hate. Ez xelkê Duhokê me. Ez ê hatiye serê satê. Rastî vîstavaleka zora can e. Ya pêşkeftî ye, ya dilveker e. Wekî gerê tu yê û befrê tu yê û ciyê wê û cewekî zorê can e û yê paqij e û em hêvîdar în ji xelkê tête vêrê ev cewi paqij ragirît ciya gelek ciya pîs dikin. Em hêvîdar în ji hikûmeta Tirka jî evê cadê îlacekê lê ket seyarêt alemê neşên bên hemiyên ma eve bi rê ve nexweşiyê peyda bî bi rêkê ve gelekî zivirî neşên cadê qîr ken bo xelkê bila bêne vêrê. Ha eke neşên kes neşêt bêtin. Em ê ji duhokê hota ka mon nevêrê me neşiya bê nevê ma bû çi em çayê tê xweşî tênî ne wesa. Em wiha bikin ew ê duhokê an jî Hewlêrê Kurdistana Başûr neşiyayê bête em ser navê wan ser navê Kurdê Bakurê lêre em wan gulane ya sosinane em dene te. Ez spasiya te dikem gelek sax be gelek memnûn spas bo va gula te wekî Tiştekî baş daye min. Gelay memnûn bû safê te û bû têlefizyona 24, Kurdistan 24 jî gelay sipas. Silav bû xanewada me hemiya mala me, ailê me. Bû gundiyên me hemiya êk be êk. Çavê hemiya maçî dikem. Silav bû başûrê Kurdistanê hemiya. Silav û rêz bû Serok Barzanî, Kak Nêçîrvan, Kak Mensûr. Hemî miletê Kurd û pêşmergê bi qehreman. Mêvanê satê mêvanê ezîz hatine. Her deverekî hatine. Zêdehê Kurdistana Başûr hatine. Îca bere xwe dane kan lali me kê he kê nîne ez bêjim her deverekî hatiye. Serdar Şêxo Şêr Êdil bî ez dil devera Diyana hate. Ji kefyê tatibû geriyanê. Çon xweş in ew dayane ji weko Diyana. Bawer ke ez bêm çi ciyê toyê xweş li hemû Kurdistanê nîne. Ev gevera satê, bênê gola satê, serê satê. Yanî li hemû Kurdistanê bigerî ciyekî diyê hoyê xweş nabînî ve tê de. Zora xweş e. Dewlet serê cenabê Serok Barzanî Hûn hatin. Em hatîn nexwe em neşiyan bênê re. Tu hati serê golê. Belê. Te çi fam kir? Tu çi hate bîra te? Tu ço kîj wexte? Xwedê ez çûme se deqa 25 saliyê wextê em tatîne kîstana û geverê û meselen cî me didîtin. Ha em çûme se deqa 25 saliyê vê gavê ez we hesab bikim emrê min 25 sal e Xwedê. Hêjta tu ne zewcî. Erê wala. Êre satê ye xelkê satê wextê xwe pêşmergatiyê li ew ê bayê xelkê bayê a a xir gel me dabû nûke xelkê bayê min li vi kenale bibînî heme dê zanin ka Ez kê me. A ez kê me erê wala. Silayekî banî ke kîj ka? Mala Ehmed Bayê ez silav û rêzê dixwe bo wan hemiya dikişînim Ehmed Xan e. Ailê we heme yanî mirovekî şoreşger û xizmet xweş bû bo miletê Kurd. Yanî hevkariya Mela Mistefa Şakir wextê çûye Rûsyê. Barke karwanî satê re tatin ta ne şêrwan mezin û yê dibayê û ewane gîstînan tiştînan. Çaşekê tu bixwe tînan de. We gîstînan we jî çaşekê. Erê wela çaşekir me danê meselen dexlûdanî jî lêre qewî menteqa satê heta dexlûdanî jî bi xwe de catîna. Ez ez di vi kenale re ez pîrozayê pîrozbayê li hingo hemiyat kem û xelkê hatiye sevê golê heme xelkek bila bizanî ev e behremê destê şoreşa Barzaniyê nemire. Ba xir fam ken xir lê wergirin. Çunku bê wan çi tişt nebûye û bê wan çiş nabî. Ez Elî Zibeyr hem çavan û hem fotograferekî devera Barzan ez li gundê Bilê hatey û hatina min jî bo Bakur bi taybetî bo vê fîstîvalê bî. Her fîstîvala tê te kirin ez hemû salê hatek yanî cuyaniya wê xweşiya wê wel mirov diket ke her sal mirov beşdariyê tê de biket. Nebî te hemû çiya de ser ketibi hatibi. Ez berî çend rojekayê hatey ne Bes ez ê çûya Çarçelan û zozanê Cinnet Cehnemê û zozanê Balayê û ev ji min ê dikirê paş ez ê hatiye vêrê jî serê satê. Gela geriyayî. Belê ez teqrîben ev zozanê xweşê hem başûr û hem bakur zor bey zor ez ê çûy. Peki çi ane ev çi ane? Xwedê hindî ez geriyayî bi rastî ev cihê taybet ke ez bibînim serê satê ye çunke zêdetir li 22 gola lê eger xelet nebim cihekî taybet e bi rastî bûme û Caniya yanî wekî min got wel mirov dike roj bi roj mirov roja pijmêrê bo sala ayende ke dubare bête fîstîvalê. Gera şiwanetî Me şiwaniya kî, me hemî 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 şûlê kî, me karwaniya kî lêre. Peki wan çiyane çi heywana te? Kiwî mişe, kiwî berek zamanê berekî kiwî mişe. Hirç jî niha zora mişe bî hirç. Niha gelek hirça mişe bî lêre. Peki seyê ve bey gera ya şiwanan pazê gera gel hirçan çû beloyê de? Ne bi xwedê hirç berekê nebîn. Eke eke gur kebo berekê ne hirç nebîn, hirç tek û tîk hebîn, hirç çi nebîn. Niha niha gelek zêde bî. Piştî gund hatiye Beyranê. Piştî çû eskerî jî hatine lêre. Erê bi hendê nûke xelnê û sîlaha xwe derbêxîtin. Wî wextê de sîlah hebî eskeriya lêre çi nebî. Erê wala hirç û gurk qewî xwe neton nepazî. Hirç qedexe bû. Wûn lê azad bû. Niha wûn azad nînin hirç azad. Hirç azad e nûke. Belê. Erê Xwedê rast bêjî eynî. Ka em te binasin. Bira ez Ehmed im, ez Zaxo hatîm. Ez ê hatîm ev e çi ez nizanim vêrê ez şinîka hatim em mêvanê Sedîqî ne. Erê wele. Te çawan dît yanî? Xwedê gelek xweş e. Xweştir. Zaxo xweş e yan ne? Ne xweştir e Zaxo. Vêrê xweştir e. Yanî her cihekî xweşiyayê cida ye. Mesela xweşiya Zaxoyê çi ye? Xwedê xweşiya Zaxo xabî nîveke ra çît û gelek xweş e û erê wele. Pira delal e. Pira delal e û pira delal e û hema ev e. Mêvanê Kurdistanê têt vin rêtkene otêlan an malan de? Xwedê mêvan hatine mala min e. Beyî niha jî min bîne Wanê mala min dabûn. Cayê dî min îna Li vêrê dê li vê jî beme Culemêrgê mêvanên min in ta sê çar jî dê beme rexê Barcelon jî Geryanê em neşên bene hotêla ma ne eyb e bo me Kurdan em mêvanên xwe bibeyne lê. Nehewê de ew Kurdistanê bête anî ji mêvanê derve bêt her kesê tê bixwe mêvanan wekû berê lê veket tê bete mal de. Bangawaziya me ew e sala tê her kesê bêt. Rastî gelek daxwaziya milete hebû gote em hez dikin Serok Barzanî ji rojekî bête lêre. Wellahî baş bû heke carekê hat bayêre. Da gelek xweştir a a da gelek xweştir bî. Belê belê zor da xweş bî Xwedê. Yani Kurd da da cewekî dî kevîte vê menteqê xirê. Ne. Erê wala. Hesab bihna jî bê. Erê wala. Xweşka hat ba, wiş êre dît ba. Û bi rastî ji min vê ez di rêka kenalê we de xweşhalî şîn ke me kenalê 24 li serê satê dît ew ji xweşiyeka dî û ciwaniyeka dî da me. Û min vê ez spasiya xelkê devera Colemêrgê bi taybetî Geverê bikem ke Zêdetir li pênc sal ez hatûçûya vê mentîqê dikem, ji bilî başî hîç xirabî min lê nedîtiye û rêz û silavên min jî bo xelkê vê deverê înşallah her sax û selamet bin. Satê tu hate lêre bedena te êş mêş tê de ma an. Bar ke wextê hota ne sax bîm, ne zî çê bî. Wala min bar e, berxwe de. Bar ke be wan gulata, be bêna, be kewiya wan befrana heme gel ce gela xweş e. Erê bi Xwedê em hez ken, ez dawet dikem Serûy Barzanî carekî bête lêre sala têt an Heçî go bêt xêr bê ser serê me em heme jî kê lêre dê keyxweş bîn dê keyfa me zî gela hê. Dî te kî de gêrand mêwanê xwe? Mêwanê min hindî hez ket ez digerim. Hez ket dê bema Axriyê hez ket bema Wanê hez ket çi ciyê hez ket ez dibemê. Bes ser daxwaziya wî ye ew bêjin min be filan derî. Te wan rojane gela mast penîr xwar ma. Erê bi xwedê min ê dixware. Mast û penîrê têre zor dixweşin. Erê wala. Ê bi xwe bibe jî. Xwedê birnê piçeka bi zehmet e. Ceke bidere be. Bo min tinêrin lêre re min xizmê te satê a. Xelkê a xelkê satê xizmin. Bo min hemû sala tînin. Xanê em te binasin. Serçe wala ez navê min î Salih e em ê li devera Borzan hatey. Zaten belli ye wallah tu lê hatiye. Belê ev serçava gelek spas bo û destxweşî ji bo û ku hingî hatiye êre. Ev e bû cara yekê ez têm êre û rastî ciyekê gelekî xweş e. Em spasiya waliyê êre dikin û ev şaredariya êre ku ev zehmete kêşewa ev du roj e şevê dî şemê lêre bûy ev hinde xelke lêre yanî kiçketirî mişkile nebûye. Rastî destxweşî bo wa tiştekî ciwanê çêkirey. Miletê Geverê qedriya girt. Gelek. Rastî Ya muhim ev e. Rastî çi nayê te gotin bo xelkê Geverê û Colemêrgê û Şemzîna. Rastî wextê em tên yere dibên mirov yên mala xwe. Enî hest cudayekê naketin. Hemû şiklekê ve rastî em zor memnûnê diwan dest xweşî bi wa. Zor zor. Barzan kî der xweş in bo me bêje. Walla em jî bêne wê derê bila ew ne jî bêne wê derê. Wallahi wê ji em dawet kin her kesê bên mala Barzan mala hemiya ye. Rastî ya hemû kurdekê ya her kesekê ye.